پارلمانترێکی دەم پارتیê dibêje dibe ku Selaheddîn Demirtaş di nava çend rojên pêş de yan jî di nava çend demjimêran de jî bêberdan. Parlamenterê Dem Partiyê Amedê Cengiz Çandar îro di bernameyekî li ser YouTubeê de axivî gotiye dibe ku Demirtaş di demeke Kurd de derkeve. Çandar got ev nerîna wî û hesta wî ye dibe ku ew tenê wiha dibîne. Lê bawer dike ku di nava çend rojên pêş de Demirtaş derdikeve. Cengiz Çandar gotiye jî di derbarê wê gotina serokkomar de ku gotibû dewleta dadweriyê ew li gel hinek hevkarên xwe yên AK Partiyê axiviye û bi henekî ji wan re gotiye rastir e em wê gotinê wergerînin û bikin Tirkiyê dewleteke yasayî ye. Wî ji wan re gotiye jî dadgehên serbixwejî dadwerî bûn li Tirkiyê dîmen û performansa dadweriyê ne ew qasî dilxweşker e. Bi taybetî dema ku ew berê xwe didin serederiya ku doh li hemberî hinek hevkarên wan ên rojnamevan hate kirin, dema dibêjin dadwerî tê gihîştineke wiha çê nabe ku yasa tê bicî kirin.